Dibêjin roviyê toriya jî wek toriya fiîloyî bûn. Ku roviyê çolê û yê torê gihaştine hev. Ku rabû yê torê mêzan ku yê çolê wilo hesûka dixwe û perîşan bûya. Ku dibê bira, ku dibêje çiya, dibêje tu li vê çola hanê çi dikê? Û dibêje ez ê çime torê, ez tirhê diza dixwim. Dibêje çiqas tirhekî xweş heye û ez dixwim li tema wê dimêzênim. Me hema tu li va dera çi dikê ka bêje? Go wî jî got wela ez jî hesûka dixwim. Go hey mala te bavê te ma çi ji vê hesûka tehl derdikevê? Were em ê çine torê. Lê belê ez ê eybeke toriya bêjim. Dibêje wela xefka li ber mirovan vedidin û divê te hey ji xwe hebe werhasil. Dibê wela wextê wilo ez jî nayêm. Got na na were ez ê ji te re meselê bêjim. Em nakevnê de û em ê fiîla jî bikin. Roviyê torê yê fiîloyî bûyî ji xwe. Gorabûn çûne nav rez yê torê mêzan ku xefkeke di rê de ye. Xwe ser de qevas û çû. Yê torê xilas bû û yê çolê ku ma. Ku şelp pê lê kir. Kete nav de û pî wî tê de ma û ku çaz û çaz û çaz û çaz. Ku mala te tijî nebe. Ma çima te negot? Aha vêca ez tê de mam, niha wê min bigirin. Got tu zanê çi ye? Got çi ye? Got ez ê xwe li vê dera ha dirêj bikim û rih ji xwe jî bistênim. Wê xwediyê erd werin wê mêzên ku tu di xefkê de yî. Wê te ji xefkê derxê û tev nadê. Got rih ji xwe bibe Wek ku 15 sal in ku reh ji te çûye. Wê te ji xefkê derêxê, wê bê min di diya xwe dî ku te û bêje vir û te avêjê û xwe qet nelebitêne. Wê were vî alî jî çav laşê min bike, mêzênê, wê bêje hek kuro, vayekî dî jî li vir a, ka kevina lêxim. Goxtê li kevir tawaha û ez ê baz im tu jî ser wî heyda baz bide. Ku zilam hat wilo kir go hek diya xwedî ku te û va çi fiêl bi min kir û her du filîtîn û çûn û tu sax. Abdullah Alptekîn, Midyat Mêrdîn, Berhevker, Adnan Arslan. Ji bo ku were fêmkirin min çend dever guhartin. Deng hêja giyan. Ji bo vîdeoyên halo hûn dikarin me parve bikin ji heval hogirê xwe re jî pêşniyar bikin da ku em bi hev re mezin bibin. Bimînin xêr û xweşiyê de. Dem baş.